Belê temaşevan hêjam dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn binyat tanîna Sindiya em çûne Dêrohînê wek kevoka serhêlînê çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe min bisînî bawer im bernameyekî xweş û dilê hev bi kerem kin em hev re Dêrohînê bigerên temaşevanên hêja derir. Dinya alemê girtiye dost go yarî. Bê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn pîşberê tanîna Sindiya em nihul dêra hînê ne. Xwişka min hêja û delal hatî vê dê bêriyê çend nêrînên me em ê bistînî barim bernameyekî xweş û dilê hewe bi. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Walla tu sovî, tu ser çehvan hotî, tu gel bi xêr hotî, Mehmet abê. Hîn kutkin dirim hewa holî hewa elhemdûlillah başîn şikiş Xwedê re Xweda bê belo bikitin pa em ê kukîn em îştîn pazî xwe dêşîn em çin zozanan em ê jiyana xwe pês dikîn. Hûn çi kîr zozanê xwişka min? Xweda em çin tanîna sindiyan ê walla. Tu xweş kî malbatê navê te bi xêr? A navê min Yildiz a Eyalê Emerî Avdi malbata me mala Nasir a em malbata me mala Nasirîn. Belê. Ê walla. Navê te yê kurdî jî Stêrg e. Ê walla Stêrg e. Xwişka Stêrg Zozanên Tanîna Sindiya û Bêrîvanê gundê Dêrohînê. Ji xwe ne gund e zaten, belde ye. Belê walla, ê walla bro, ê walla. Tu her hebî bica jiyan hewe çawa dimeşî vê dê? Xwedê jiyan û me em pazê xwe yê dikîn, em oliv dirîn, em milkê xwe dikîn fisîla ji xwe re, em dikîn gêzîn me hene, koçkîn me hene, hemû jiyan û me ew e, mi'oş xwerin, a ev e ye bro. Tu her hebî. Bica hûn bo zozanên he digerên, geyayên xwarinê pêtir, tanîna sindiya kîj geya hene? Xwedê mandîş hemûn pitir heye, rêvas heye, lîşik heye, bîk heye, kirang heye. Birayê me yên Sindî Zaxoga Bahdîna hevaliyê me heye Rêber Sindî her dem heyranê rêvaz e. Îsal ez û ew çûbîn eşîra Mamxura binya Serhêsin. Rêvaz dema dît hulîş keyfa me got çengê wî bê û yê bifirê yê biçe dane pira delalê. Rast e, rast e biro, wela heye. Hiş rêvaza te, ez jî hiş rêvaza te. Rast e, rast e biro, wela heye, wela heye biro, wela heye. Bêca miletê Sindî ya ji xwe sê gundê wa vêdê hene. Rast e. Hedrîş e, yek male ye û Habûrîkî ye. Belê, belê, rast e, rast e. Yên ova yanî sê gundên ova ew tinê hene. Rast e biro, rast e. Êwallah. Tu her hebî tu gelê sax bî. Mijo pazê te mihin an bizin in? Xwedê mih û bizin teydên biro. Mih û bizin. Eyvallah. Çend bizin in çend mih in? Xwedê ev xwe nizonim. Kurgî min zonit. Heçka em nizonî. Ehmo dêşim. Ew berpêz e. Erê Xwedê ew şivon e. Lemo tu tu piştrast î lemo tu pirs nakî. Erê Xwedê ley ma piştrast. Te pişta xwe de tehta stanîna sindî o. Erê wallah. Û binê goza hînê. Erê Xwedê. Em miletê ji deva dibijî dero hînê wey kevoka ser hêlînê. Hûn û xwe dibijî hînê hema hûn kurtayî diçî gê. Erê Xwedê, erê Xwedê, ê wala, belê wala, belê wala. Bêje tu vî gundê de her dem tu ez şûlkî ye an tu ji gundê dî hatî? Wala ez ji vi gundê im, ez vi gundê min şî vi gunde kiriye. Her dem vî gundê. Çend keçikê te hene, çend kurikê te hene? Xwedê min pênc xulamî tênî min keçikî gehîn. Pênc kurikên keçikî. Ey wala. Xwedê silametiyê bide. Bêje nêvadên hu tu qedê keçikê jî gelgê digî, ew tinê heye. Ê wala ê tinê ê kone ye, ê wala qedrê wi digirim, ê Xwedê. Paşxwe faqirîn zorêkîn me lê ew ê kone ye, ê wala. Dewla tu her hebî dayika min a hêja û delal, dayika stêrk. Dayika stêrk ça jî çêkê hevalê qemercî, ne bi zehmet, ça qaçax jî Hûn çaydangê ça reş hingî zozanên Kurdistanê de çadangê ça reş bi ça wî jî xweştir e temaşevan hêja. Ev ne wey qapîcîn û üçî bîr arada û hamburgerê Avrupa ne. Ew nayê vexwin ew wey quzilqurtê ne. Ça mewa xweş û delal ça çadangê reş û zozanên Kurdistanê dewlemend îşla bi nasibê ha hemî temaşevanên hêja hûn hev re vexwîn. Hevala Qemercî jî holî westa ez dizanim westa çadge. Dayika min stêrk tê vexwî. Çi nexweşiya te jî heyî yê biçe çunku ava dêra hînê şîfa ye. Way ava zimzim e. Erê Xwedê ava kun kevê belê wela belê wela. Tu her hebî xwişka min û tu bînî xêrê xweşî de. Tu se seron hatî se çehevan hatin xêrî silamat. Sax bî spas. Bê temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne binya tanînê nişivanê me yê hêja û delal û Xwedê quwetê bide te tu çawa nî? Rehmet dayê bavê te Xwedê ji te radî be tu sax î te ku tu baş î? Sax bî spasiya te dike tu her hebî şivanî xweş e ne xweş e navê te bi xêr? Wala navê min Selçuk Ala şivanî xweş e baş e îdare ye. Ê ma keda Şêv jî tu va çolayê digerî ne were? Wala şêv yan van çolaneyê ne heta spêdî spêdem tîn hev pazê xwe bêrî dikîn Êvo eto êvo êvo dîso çîn çiwîlî ê wala. De bila Xwedê quwetê bide te. Tu tenê vepêzî yan tu hevalê xwe ne? Na di do her roj tin neme ê ê. Hûn şêva do cemidî yan hûn nacemidî? Ê Xwedê cemidî ya fena çol e ê girin bilind in boy lê di cemidî ya. Gurî cano tê te noyê te Xwedê nekî bê te. Ê ê gurî hema ha heyn gurî heyn hirç heyn rîvî heyn ê. Şêv tên hewa yan hûn rasta hev tê? Ê pasayên ma yên heyn nohlin bin ma. Nohêlin bin ne? Say her xurt in. Ê ê yala xurt in. Ê tu her hebî. Bêje dema tu digerê va da nêv şivaniya bizna şiya miha xweştir e an e? Naraş ê naraş ê şivanho mihan xweştir e ji bo bizna. Ê meh rehat e. Bizin nasekine. Kuç tehte asê kî dibe bizin çi wê dê? Ha ê te zanî te kiriya. Ne weye. Min şivanî kiriye çi ravê, min gavanî kiriye. Ez jî rêncber û gorîban û belengaz bî. Eh. Tu her hebî. Bêje ev kargeha çi re hebizmikî ye tu dikarî bigirî ji min re. Ka deqeyê holê bige ew ne ne çi? Mêvanên hêja ev kargeha hevalê qemercî ne bi zehmet tu devê wî bidî cê fekê bizmi deva de. Ev devê wê bizmi kirine ev dor kirine deva de ka derêxe. Derêxim. A ku wê derêxe. Dê şîr xwet. Mana dê şîr xwet ha. Deqeyê. Ha holî hey ev deva do bi nikar şîr bixwe. Deva do bi nikare bixwe. Lê ne li deva do bi dikare şîr bixwe. Mehlime şivanê wan nînin cida biçi ber gîska û ber berxa cida. Mecbûr in holî bizmi dikin vê bizmiyê dixi mehlime dema dixi devê xwe de ezmanê xwe nikare şîr bixwe. Holî nikare şîr bixwe welî dibinî sekinî ne welî? Durist e mobî durist e. Eynî waya. Ser vê qesê hûn bismi dikî zaten. Çiwan? Hûn em dibêjî bismik. An dibêjin êzmik. Êzmik. Bismik û êzmik hemû birayê hev in. Eynî ye, eynî. Birayê hev dûn in. Eya wala wala. Bêje çend gîskê te holê tu êzmik dikî? Xweda heçî moko xwe mehd. Heçî şîr xwe welê dikî. Heçî şîr xwe ciza ye ev. Eynî welê dikî. Ê boş e dîsa ciza ye hemû çûlê va digerê. Ev cizayên hefs û zîndan e nexweş in. Ne we? Hewe bixista kodînê de yê dîn bibiyo. Ê wala weya. Tu her hebî. Rojin heta ma ko xwe ji bîr kî. Hegî ji bîr kî dîsa ji devê wê der têxin. Ji we ezabê der têxin. Ê. Ka em ey em em ji devo derxin ko ez bije nêxe dê. Ne xweyî dê gozin da kir. Divê baş hat. Dema gozin kî bije dengê boton got hew me jî ew neşkin. Ev ya kê ye? Wala niza ya kî ye. Ev karo kê bî ev gîsko kê bî me bizmiş devê derxist ki ez ne hewa heye. Dibêje ez ne hewa heye. Dibêje ez ne hewa heye tu şerjî jî bikî. Wala em şerjî nakî guneh e. Em çengê welê dikî em hiş heywana dikî. Em hiş paza dikî. Tu her hebî û xatirê te û tu binî xêrê xwe. Hîn jî gelek xêr hatin ser seran ser çavan. Sax bî spas. Ku tu çawa nî tu baş î. Tu sax bî ser çavan tu çawa nî. Halê te çi ye? Baş e Xwedê ji te razî be. Te ku kî derim. Wellahî tu sax bî. Me hûn dîtî hûlî va cil û libasên leşkerî va gelî keyfa me şewe re hat. Sax bin ser çavan Xwedê Navê te bi xêr? Diyar. Birayê Diyar hevalê te got strana gelek xweş dibêje hema te çi got me qebîl e. Xwedê ez xwe tize nadim dê pês. Hema ez duyîn hatim Hema te çi got? Ez tu tiştê nizan. Ne weye? Navê xwe Xwedê ke me tize nizan. Bêje şivanî xweş e nexweş e? Xwedê boş e. Ne westan bêjin nexweş e boş e. Hûn ê şiv ji derve bîn. Ê. Her şev ji derve ne? Her şev ji derve ne. Hûn agir dikî yan hûn nakî? Hala em agir dikîn em bo xwe çoyê çêdikîn. Em xwarin xwîn em şîr vaxwîn. Şev heta siba zata hûn çû lê vane ji derve. Ey Xwedê. Şivanî her 12 mehên salê divê mûj derva be. Bele la waya. Ne welya ma? Ey Xwedê. Pazê çend mala hûn diçî ber? Xwedê pazê ji te re bêjim î gund giya. Ji te re bêjim î 100 molê ya, î 50 molê ya. Belê belê. Ê. Î wesûn. De bila Xwedê quwetê bide heve. Hûn her hebî Xwedê qeza bela nede heve bira. Xwedê ji te razî be Mihemed Alî. Sağ ol spas. Biro min dîtiye xelk kupolye digere yek, eve di du, eve jî sisê. Hemû te kupolekî biye destê xwe de ji ber so, ji ber ediyo tişti bê te. Ber so, ji ber mola. Mola mîra to vêca sê kupol. Heye sê kupol. Ne waya? Yek bişkê bilo yê dî be, ne waya? Heye. Wey tu her hebî. Ev çi dor e vêca? Xwe dehe nizam ne çi dor e. Hemû kupol e. Yek çetel e di du kupol in. Heye. Ê de bilo tu her hebî. Navê te bi xêr? Muhammed. Birayê Muhammed, Gundî û cîranê ku dengê wî gelek xweş e. Na walla ez nizo bêjim bi ma hegê min zanîba min bo çi nedigot Ne weye? Walla. Got strana dibêje helbesta dibêje hemî got ji xwe wextê me hemî pîte dibûre. Na walla bi me virot yene hemî jî. Ne weye? Haşa haşa te reben hetikan pişt qemerê te reben hetikan. Lê bêje şivanî xweş e ne xweş e? Xwedê xweş e boş e. Îdore ye. Hûn gelê dûr çî şêv? Ey wala em gelê dûr çî. Hûn çend kîlometre çî şêv? Hûn şêvê sê ço 5 kîlometre em çî. Ne waya 5 kîlometre. 5 kîlometre em çî. Rehet hûn digere. Ey wala. Hûn kî milê diçî? Kî zozanê çî? Tu navê wan bijî. Zozanê tanîn hê. Başka? Mamo wê derê em kerdî veno çin. Hema her tanîn e. Her tanîn e. Tanîna sindî ya. Na tanîno sindî ya mo ê. Herê ey. Wey tu her hebî. Vecibe çend mehe tu şivan holî? Xwedê ez şivan dî hotime hêra. Tu nexwe nigohotî. Ez nigohotî. Tu şivanê nuhî. Ê. Hî tu newastî îşev tê 15 kîlometre biçî. Belê ew îşev 15 kîlometre ji ser xwe tote. Mivanên hêja birayê me şivanê nuh e. Îşev 15 kîlometre yê pirs bigerîne. Bice hoş pirs hebe ez îde geyî nedegê yê biteqîn bila hojî hebe yanî. Bila bila. Ana çi jê noyê de ne. Er bijî kî de xweş e tê bibî wê de. Çimkû tu îşev hatî û kelecanê cida te re heye. Ê. Em ê wekîn, em ê bîn hemû deyê baş. Bila Xwedê quwetê bide te û hişta re kupolê te pîs pî ew ê dî destbole negerê. Xelk kupol yê gerê te sisê ne. Bila ser çavan e. Ev yedekê wan e. Ne yedek in. Ê de bila tu her hebî û çifto te kanî gê. Çifto me têre de. Têra kê de. Ker jî wê de ye. Ker jî wê de ye. Hozir qitoyê te tiştê te hemî çodongê te, ço te, kulavê te kerê boz tînin ji xwe re. Ê de kerê boz heye te ne. Eyvallah Xwedê jê razî bî ya Rabbî. Eyvallah ji te jî razî. Tu sax bî û xatirê te. Ser çavan xêr. Sax bî. Tu sax bî seseyê me ser çavan. Navê min Cemîla ye. Xwişka Cemîle bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Wellahî bêrîvanî gelek xweş e. Em çin zozanan, keyf keyfa me ye. Em her xweşî dibînîn înşallah. Gelek xweş e. Gelek Lama holî keyfa te xweş e, moralê te xweş e, ne weye? Erê wellahî moralê min gelek xweş e. Ji ber pazê me, ji ber şivanî me, ji ber gundiyê me gelek xweş e. Tu xweş dêro hînê an tu ji der? Na wellahî ji olu dera gundî Nîreh dibêjinê. Ev xwe eslê xwe şwêrê me ê Xwedê. Gundê Nîreh, gundê Birahîmê Fendî. Eh, gundê Birahîmê Fendî. Wey ser çava xêr sira me. Tu her çavî me hotî. Zaten gundê gelek xweş e gundê Nîreh jî. Xwedê gundê Nîreh jî gelek xweş e, zozanê wî jî gelek xweş in. Mala wî tê de jî gelek comêr in, boş in, gelek yanî miletê me guhê in, em eslê xwe guhê in, gelek xweş in, gelek nik me boş in. Bêje bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Xwedê bêrîvanî gelek xweş e. Hem şîrê xwe em tênîn, em dikin penîr, em dikin most, hem gundî ma dixwit, em dixwîn, em difirêşîn. Gelek yanî ediyo me xweş e, jiyana me serpazî me ye. Belê rast e. Tu her hebî û tu gelê sax bî. Dotina bizina xweş e aniya meha? Xwedê dotino bizina xweştir e, meh piçike gele bêmarêz in, bizin temîztir in. Ey Xwedê. Ema mastê meha û şîrê meha cida e, ne Xwedê şîrê mehan gelek xweş te, şîrê bizina nê bizina ne gelek xweş e. Bizin nasekine teht e, ervazî ke teht û kûzdik kû de bi korga xwe va çi ser. Ê Xwedê şîrê bizina salixlîtir îja gulya gewê hemî gewê dixwatine mih ne gelek bi xeyret e, hema şîrî wi xweştir e. Belê rast e. Tu her hebî, tu gelê sax bî spasiya te kî xwişka min. Ji gelê xêrotî biro ser serê me ser çavan. Sax bî. Tu çawa nî xwişka min tu baş î? Başim Xwedê ji te razî be ser Navê te bi xêr? Tî Fatma. Xwişka Fatma bêrîvanê xweş e û nexweş e? Wala bêrîvanê şinan re xweş e şinan re nexweş e. Xwedê ne li dilê te. Eşê me xweş bitin xweş e. Xwedê tu tu ne li hemdê xwe hakî bêyê vê êvarê. Ne sax e ma şo çendê hisnakim bin bêrî ê wala. Ne min zanî. Xwedê guhê ne dil nexwaze. Pês nêten, bêşî mos nêten. Tu wastayê kê tu aciz kirî, tu wastayê mala. Ne zelamê malê tu aciz kiribî îro. Ne wastayê me bi caş xwe. Eyvallah. Xwedê xwişka me navê te bi xêr. Xwişka Fatma mêvanên hêja ev korçîn in. Gersi ew dibêjin korçînê xwe dixwaro. Em ê niho li vê gersi bixwe. Bûş. Ne ne du şapes. Gesko xwe bixwe. Ji xwe ço çêkine ho ço cemidî. Xwişka min ço jî şivana re me nehişt nonê xwe jî bixwe feqîra me got pêz bînin bêriyê. Hema sor ce pey keyfê xwe bî. Neyse çavan û te belê Xwedê giyonê hewa leşê hewa xweş bike yê hemyon ser çavan hotin. Sax bî spasê te dike û tu bibînî xêrê xweşî de xwe. Çavan xêrî silamat. Spas. Hotina hawa Edî hawa dikîn sibheta hawa dikîn em televîzyonê de heye hawa dikîn hîn çin zozonon hîn çin nipês nikuçeron hîn toxive. Ez xwe dinyayê de ez heyranê zozana me. Ez gele insan jî navê wan jî dêxi zozan. Em jî gele êdî hawa dikîn hîn çin keyfa me tişt tiştî wesan re. Navê me çi bike bike zozan. Navê te em bixî çi? Navê min bike zozanî. Eve xwişka hêja delal me navê yekê Zozan û ew jî bi çi tanîna Sindiya Zozan a. Du bêvanê me yên xwişkê hêja ew jî nî guhatin. Em ê gotinên wan jî bistînî. Hûn xêr hatî ka hûn kerem kin. Navê te bi xêr? Navê min Mumin e. Xwişka Mumin eve çend sal e tu bêvan? Xwedê eve pênc şeş sal ez bêyî. Pênc şeş sal e. Emrê borî bêvanê de borî ne? Ez kê zemanê de dîsa tehtim bêrî bes me arayê xistê. Ez ê eve dîsa sala şî. Dîsa savê te nehate ku ez ê çi bêrî. Dîsa bûn bêrîvanê wella. Gelê xêratin ser çavon. Tu gelê savê xwişka me. Tu her hebî Xwedê xêr û bereketê bide xwişka me. Ser serê min ser çavon. Sax bî spas. Tu her hebî. Çarê tu baş î? Baş î sed çavan. Navê te bi xêr? Perîxan. Xwişka Perîxan. Çawanî tu baş î? Wellahî em jî digerên deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê, havîn, zivistan, payîz em digerê xwişkan. Ê di gelef sed çavan hatî, bi xêrî Xwedê hatî. Bico bêvanî xweş e, ne xweş e? Wela baş e, xweş e. Bêvanê xweş e. Eve çend sal e tu bêvan xwişka min? 10 sal te heye. 10 sal te heye. 10 sal te bêrî. Emrê te hemû bişe Yê moyê hemî vê de bûye. Ê wellahî em ê bin hera bêrî. Ê wellahî. Hûn çî zozano jî an hemo her dem? Çî zozonan ê. Hûn ve çi xweste hatî vê de? Ba çend roja? Ba deh roja. Deh roja batî. Ê ba deh roja. Nexwe şansê me bî hûn hatî vê de. Hûn zozano bî me hûn nadîta. Ê to bê. Ne wele xweş. Belê wellahî em nadîtî. Mijo bêvanê xweş e nexweş e? Wellahî bêvanê xweş e. Xweş e ne? Xweş e bêvanê. Tu bi kar û barê malê tu ne xilas dibe ne mû zanî mû çi kiriye. Tu siba zî got tê an tu îvariya re tê bêriyê vê de. Aha di donan tim. Spêdê şetim êvayê şetim. Siba saet çendê ye bêriye hewe? Hefte tên here. Heftê. Û îvara jî çorê ye. Siyê. Siyê em tên here ê. Tobî belê me çorê pêncê em tên bêrî ê. Belê tu sax bî Xwedê silametî bide tu her hebî. Gel sax bî. Tu ji gel liv xêr hatî. Spasê te tu her hebî xatirê te. Mêvanên hêja, xwişka min a delal û hêja ji ber jinbira xwe ve hatiye. Heylo xêr û silamet û ser çav va tu hatî. Ku tu çawanî tu başî. Wallah tu sox vî ser. Xwezî hemî insan wey te camê hebiya ji ber heval û cîran û xwişka ve biçan bêriya tu her hebî. Diştan rû di Xwedê te biselihîne Xwedê belin şadî bêxîn ser çavan û Ji bêvanî xweş e nexweş e ev jî gelê xweş e. Wallah xweş e bêrîvan xweş e. Binê va guza ber vavên cemidî nê va zozanên dewlemend û pîroz yanî Kurdistanê de bi heşt hev Zozanên Kurdistanê ne Bakurê Botanê ye. Wallah xweş e zozan xweş e eyvallah. Tu carna dema va zozana digerên bihara tu diçî kîr zozanê û zozana tu digerê? Em çem zozan û ma here. Baş qe? Tu dardîna. Tu naçî Kêla Memê, ser Kaniya Hêzil, Çemê Xecgê, Gosinê, Berê Derya, Siwara Xelê, Meydana Kulya, Meydan Zengilê, Fereşînê, Kato, Mêrkitkê, tu naçî wa do? Na wallah noçim tu de. Vê biharê xwe li hev bide. Ev zozanê min gotiye em ê hemiya bigerê. İnşallah Xwedê yardım kê. Em ê biçî gola Çaliyana Emera xwe gola Hespê Reş Tozekê em ê biçî ser wa zozana bigerê. Baş e? Wallah Xwedê yardım kê Xwedê biselihînet. Bi xêr biçin ser çavan. Zemanê mantara de em ê biçî. Zemanê hûn em dibijîn hûn dibijîn kore em dibêjin kidade. Wallah. Belê. Jî dibijin kevir. Hine dibijin kum feqîr. Hol bike Xwedê te zengîn û jîno keve bixwe. No vekê ne kum feqîr e. Ne welya qey. Belê wala. Wala tu her hebî. Bica xwişka hêja û delal ji ber jinbira xwe ve hatiye ez derdê te nebînim. Diştarê Xwedê te biselihîn Xwedê belin şadî. Tu sax bî xatirê te. Xêr biçin ser çavan Xwedê. Sax bî spas. Bê hîzane hîzane wey lê bilek dilê lê û hîzane hîzane wey can melhemê canê ziravel kîsane ay lê bilek dilê lê ziravel kîsane wey can melhemê canê wey tebnextê qîzane wey lê bilek dilê lê tebnextê qîzane wey can melhemê canê. Kenfaniyê tara ay levlek nelê Kenfaniyê tara hoy can melhemê canê Taska gurovara hoy levlek nelê Taska gurovara hoy can melhemê canê Hoy melserk neşara hoy levlek nelê Melserk neşara hoy can melhemê canê. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn em Dêrohînê wey kevoka serhêlînê ne. Dawet û govenda Dêrohînê birayên me em ê çendî pirs şo bikî ez baş dizane ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja ne û mama dawetê her ser xêrê bi. Min ser çavan hatin gelê bi xêr hatin ser serê min ser çavan daweta îro daweta ma kultura ma adeta arfa adetên ma jî holê ne. Çend rojin çend şevin Sê şevî sê rojan dewam kîtin dawetên ma. Em spêde çi serî zobov ji saet çorî pê ve mişkî daweta xwe girêdîn. Şev jî kom heya. Miletê me jî çêrgon dibêjin, çêrgên serî zobon dibêjin, yên dawetê dibêjin. Îşev jî em ê bijî. Îşev jî em dikarin bêjin. Mêvanên hêja em daweta vir digero yek roz dest me ket. Îşev heta 12 şevê Heta dengê Mamûd dikeve lazim e strana bêje. Ma ne welşe cimeet. Belê, belê. Beca şairê heve kî ne? Şairê ma birinci heve ya. O tamam e. Ko were ko tu çi were? Sobî ser serê me ser çovê me. Lezgîn. Lezgîn evet jî yekemîn şairê me ew. De şo ne kilomê gustironan bêjin. Ev ne serî zovanan dem di rûniştî dibêjin. İşiv em ê rûnê A em ê şev inşallah rûnin em ê bêjin. Em gelev hotin hewa keyfxweş bûn hûn ser çavan hotin ser serê me hotin. Tu her dem daweta tu dibijî holî va stranên xwe. A belê ci conon em ê hegû komên ew de em çîn komoda em komoda dibêjin. Erê wala daweta jî em dibêjin. Cil û libasê hewe jî gel spehîne maşallah cil û libasê hemiyê çand û dîrokî kevneşopiya berê mamo şol û şopkî heqîqî li xwe tiye çêkirî ne waya Belê, belê wesana. Tu çawanî tu başî? Spasên te dikim, min gelê xêr hatin ser seran, ser çavan. Dengê botan dengê gelê botan e. Yani kurta wê dengê gelê berxwedêr gelê botan e. Ev der dêra hînê ye, ev der bavê kolê me heta niha Urf adetê me ê bavê kolê me çanda me ya kevnar dewam dike. Het ev çande ne ya îro ye, ne ya van 10 salan e, ya bavê kolê. 1000 salan e. Belê ya 1000 salan e. Berdewam kir. Çandekî kurdewarî ye. Ji ber wê em jî dixwazin vê çandê berdewam bikîn heta neslo dû me re bêtin. Heta em wê çandê bigihînin neslo dû me re bê her wê dewam bikê. Heya wek hevîgî hizêkiringî biratî di Tirkiyê de çê dibê. Wê ev çand cihê xwe de dewam bike. Çandekî. Şol û şopkê te xwe duriye. Şol û şopkê me Li vê dê terdîk heye mirovê me ye, terdîk gundiyê me ye, mirovê me ye. Ew çê dike, ew dirû. E. Pîroz bi gelin te jî hat. Spas dikim gelek xêr hatin ser. Yê hikmet jî welî taze ye. Yê hikmet jî taze ye. Birayê hikmet tu çawa nî? Tu sax bî ser seyê min ser çavê min Mehmet abê. Tu ekîba xwe dengê botin hîn ser seyê me ser çavê me hatin. Abê ev dawet ya gundiyê me ya. Em eşîra Goyanî. Kültüra ma genetiko ma eva. Yani îro er kültüra ma da ev yöresela ma da hegî ne hizon ke keyfxweşîk bi dawetik bi tazî bitin em yek û du bibînîn em keyfxweşî gel yek de bikîn. Ev edete bibe boa ke em gundî ji em yek yaboncî bîn. Ji wê xeba enê kültüra ma gelek baş e û Keyfxweşiya me û yöresela me ev a. Bice tabî îkî îro tu ekîba xwe hûn ev Ekîba dengî botan hatina nav me de ev kultura me û yöresela me û dayîna pêş dengî dinyayî gelek keyfa me pê didin. Hûn ser seyê me hatin ser çehvî me hatin. Gelek keyfa me ji hewe re tê em taqîba hewe dikîn. Tabî ki hegûn jî tê nêv me de tabî kî wek ew dî çêtir em ev milete jê li yek xweştir dibîn. Yani em zanîn çend dinya seya kultura me dikitena. Yani her zaman em beklemişî hewe dibîn çi beno hûn bin ser seyê me hûn bin ser çehvî me bin. Mehmet abi. Hûn gelek bi xêr hatin. Hûn ser çawan hatin. Birayê me Hikmet jî yê nonê wî nexweyî di vê belgê de tunîne. Çimkû firna wî heye her kes nonê wî dixwe. Teşekkür te dikim. Aynı wê Mehmet abi. Sanki wê wî nonde kes nîne. Tu her hebî. Mehmet abi. Aynı zamanda Ew keda te em te dil û can pîroz dikin. Eyvallah Xwedê ji te razî bêt. Hûn gelek bi xêr hatin. Hûn ser çawan hatin Mehmet abi. Te seyê me hatin. Belê temaşevanê hêjî hêjî em digerin govend û dîlana eşîra goya de çend nêrînin Birayên xwe em disînîn, govend û dîlana we ez baş dizani, hemî dilê hewe hemî temaşevanên hêja û delal in, hî jî em nêrînê we disînin. Navê te bi xêr xwişka min. Kewzer. Xwişka Kewzer tu dawetê de tu gel wastayî. Xuda piçkan wastayîn. Dawe ya çi ye te? Cîranî me ye. Erê. Wê saca ser xêrê be. Dawe te he çend roj in çend şêv in? Xwedê du roj û du şêv in. Bêco adetên hewe çawa in tu ji me re bêjî? Xwedê adetên me roja ewil nîşanî ye. Em büyük tênîn û rojê hina dikîn. Roja duwê yanî îrha. Em dewata xwe dikîn xelos bid. Du roja û xilas dibe dewata. Erê Xwedê. Siba saet çendê dest pê dike şêv heta çendê xilas dibe? Xwedê saet çorê dest pê dike heftê xelos bid. Gel piçkî germ e em. Ê tu çi dibijî yên Cizîrê ne em Cizîrê ji xwe şewitîn. Ê Xwedê wela herê jî germ. Navê vê dê dibijî hînê, dêro hînê. Erê dêro hînê erê. Dêro hînê wey kevoka ser hêlînê. Daweta te ji holê xweş bî. Erê wela xweş bî. Çend roj bîn daweta te çend şêv bîn? Îşev xelos bi. Were ev nasekine baba wallah ev nasekine. Wallah ev on me bide on vê feqirê Evdola garîbana beleng bavê min de bisekine ma tê bifirî. Ne hûn dolmuşçî hûn nasekinî. Ya va ya va ne îşa ya va xezeb e. Bila tu her hebî xwişka min hêja. Em te rêkî mala te hê tu erebal te nedoyî. Ey Xwedê şaro. Hesabê mal xwe malê bidî ge bêje min hetikî qarşî wî da. Erê wala. Bila tu sax bî û spasê te dike tu binî xêrê xweş. Xwedê şaro zî be. Sax bî spas. Belê temaşevanên jî em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn em çûne Dêrohînê. Bira tu çawa nî tu baş î? Sovê gelek memnûn Xwedê şeva radî bitin hûn ser çava hatin şû heta vê dê hûn ser serê me Navê te bi xêr? Navê me Osman e. Sibeh herçî bijî Osmanê Mixtar her kes nas dike. Nas dike belê. Hûn ser serê me hatin ser çavê me hatin. Osman te çi de vî miletê holê hişte dikin hemî kes bijî Osmanê Mixtar yê we wî nîne dinyayê. Teşekküra hewa hemiyat kim ya miletê hemiya ez teşekküra hemiyat kim. Hemî ji her sax bin her dinê bin. Xwedê Teala me tey de serferaz biketin. Xwedê Teala xêr û xweşî bide me hemiya tey de. Xwedê Teala rojekê xweş ser tifaqekê xweş rojekê xweş vê çözüm süreciya hejî Xwedê Teala nav me de îşallah bike dewamî tifaqekê xweş îşallah. Çünkü eve hinde sala me gelê nexweşî kêşoya me êş kêşane Xwedê Teala vê tifaqa he û vê barış süreciya he ji me hemiya re xêr binivîsit îşallah Xwedê Teala pîroz bike bo me hemiya. Hûn ser sera hatin ser çava hatin. Ji wê heta vê de. Kengê hûn bêjî çi xizmeta me bikeve terefê me de em be emê hewe hazirîn. Ser çava hatin. Ji wê heta vê dê. Tu çawa nî tu baş î? Tu sax î wala tu ku dikî? Navê te bi xêr? Navê min Şîgran e. Boyê te ye? Belê. Holê heşte dike. Ez dibêjim tu neh meha moyê zîgê boyê xwe do. Ne me zîgê doyê ko xwe do. Ne me ya? Belê. Ez xeletim. Gel hej bavê xwe. Ev neh meha me zîgê boyê xwe do. Ne me? Şîlan e û ey Şîlan ya Kurdistana rengîn. Tu her hebî. Halê te, rewşa te çawa ne Şîlan? Baş Allah Xwedê şikrana. Şikran. Ser çava şikran. Tu her hebî Xwedê Teala hemî tiştê pê te huzîr û tifaqê bide hewe. Hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê şahar radî ve te. Spasî te ke. Ev ji tu westoyê dawetê de wane? Ey wallah westo. Ne waya? Belê wallah. Westoyê vê care bêno xwe veke. Xwedê sê roj lê incex tu xwe Bêno xwe vekî. Eyvallah rast. Ne we? Belê. Tu sax bî tu her hebî. Xuşka min tu çawa nî tu baş î? Vallahi insan de şahara dive tin ser çavan hatin. Navê te bi xêr? Seyran. Xuşka Seyran dawet çawa bû xweş ne xweş? Vallahi xweş bi dawete me gele xweş. Hala gele xweş. Dawete hewa yên goya gele xweş ne zaten û yên qeşîra jî gele xweş. Eyvallah maşallah dawete wan jî xweş in. Û remorê jî dawet gele xweş. Xwedê. Amîn înşallah. Xwedê xêrî xweşî bidit me hemiya înşallah. Tu ji vê dê yan tu ji gundê dî hatiye? Xwedê em la dane vir em şa dane hatine vir. Em gundê me yanî. Tu ji Adana hatî dawetê? Ne ne. Tu tu mala xwe aniye. Bawer bike ya baş kirî tu ji Adana hatî vê dê te qenc kir. Hewayê kêlo memê li te dide û yê hînê tanîna sindiya hewayê wê li te dide. Walla du salî tu vê dê bî walla tu biçî Adana kes te nas nake. Na maşallah gele xweş e vêrê. Şükür mesxere. Em çêtir hej vêrê dikin. Erê. Şam şekir e welat şirîntir e. Era dî ve hin ser çavan hatin şwê heta vêrê. Tu sax bî û tu her hebî û tu her dem xêrê xweşî de. Era dî ve gele xêr hatin. Ay qudikanê qudikangê Hakutikê Ay xewze mewrehanê Hakutikê Ay mîrê gelêkanê Hakutikê Ay bawrî çozozanê Hakutikê Ay mîrê gelê kuştum Hakutikê Ehya beyroneştum Hakutikê Ay qudikanê qudikanê qudê Hakutikê Xuşka min tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî ser serê min ser çavê min xêrî Xwedê tu çawa nî tu baş î? Navê te bi xêr tu xwe bidî Navê me Gulê ye. Xuşka Gulê daweta kurê te ser xêrê be. Xwedê ji te razî be nexşe zarokên te ser çavê min hatî xêrî Xwedê. Xuşka Gulê tu xwe ji vê dê yan tu ji derdî? Wala ji vê dê. Ji vê dê şûl. Ji vê dê ez ji vê gundê. Tu ji kî malbatê yê tu xwe bidî nas? Malbata mala xêrê dibênê. Belê. Min cedve şû mala xêrê kiriye ev xwe malbata me ev xwe kiriye. Ne qebîl Xwedê ji te razî be. Bica dawetên hewe çend roj in? Xwedê dawetên me kîn du roj. Ey wala kîn du roj. Ne du roj jî fermanê hewe tê wala. Xwedê fermanê me tê lê baş e xweş e. Ey wala xweş e. Eve çend kurgê te kî zava? Eve du kurkên min kîn zava sê keçik min doyîn şûş. Belê Xwedê. Mêr kirîn. Ser xêrê bi Xwedê huzûrê bide. Xwedê ji te razî bide li ku Sama Mihemed ser çavî matî xêrî Xwedê gotinê te. Maşallah daweta he gelek qerebalix e. Maşallah daweta me gelek qerebalix. Eyvallah. Ji dêle serê gundê me. Tu her hebî. Eyvallah gundê me. Demek hûn welî comê ye heta ku milat qesta heve dike. Eyvallah ser çavê me hemî ser serê me hatin ser çavî me hatin tu jî. Qemera van çîn te jî tu gelif xêrî Xwedê hatî tu ser serê min hatî. Hege qisûrêkî me hevitin efî bike. Estağfirullah tu her hebî. Xwişka min tu çawa tu baş Wala conî te sox bi ser çavî me. Navê te bi xêr? Heyat. Xwişka Heyat em bijî jiyan çêtir e wan e. Eyvallah jiyan. Kurdî jiyan. Eyvallah jiyan. Tu çawa tu baş î? Conî te sox bi ser. Tu ji vê dê xwişka Heyat an? Belê ez ji vê dê. Tu ji kî malbatê xwişka? Ez ji malbata dibêne Milo Bopîr e. Milo Bopîr. Belê belê tu her hebî. Rojên te çawa dibû xweş nexweş? Elhamdülillah şükür ji Xwedê re. Gelek xweş. Erê elhamdülillah. Milatê goya dibijî dêra hînê. Em hûn dibijîn hînê em dibijî dêra hînê. Belê. Belê belê. Hemalek pirtoyê dibû. Hevala me Rabî. Xweda bira bija xilas navê. Eyvallah. Navê bixêr. Xanim. Xanim xanim were. Xanim kerem ke. Xanim tifaqa dêra hînê tu nexiro neke were. Xanim were xanim were xanim were. Xanim tifaqa dêra hînê xiro neke. Ne welya. Belê wala tifaqa dêra hînê gelek. Ku tu çawa tu baş î Conî te soxa Xwedê te biselhene. Navê te xanim e. Navê min îş nav xanim. Roja Xwedê dayî xanim e. Erê wala xanim e. Siûda rabê banî ye. Maşallah ma de biyaniyan. Deki. Xwedê dibênekî Sedîqî mala zada. Kû de? Uludere. Nêzînge mana biz deqere. Nêzîkê lê em me heskê gundê me de. Wala me qey çi Almanya. Xwedê ji biroyê me pêştir e. Gel însan e. Tin çin dawetên me ve şînên me vin gel tin însan e. Sadca ser xêrê bi dawete hewe. Hûn bimînê xêr û xweşî de. Serê me biçî xêrî Xwedê ser serê me. Tu jî qisûrîgî me hevid efû bike. Ser çavî min biçî xêrî Xwedê. Neçin yemek bixwin poşer. Spas. Tu gel sabi xwişka min. Ser çavan hatin birê min ser serê me. Sabi spas. Te jî ki tu her her. Xwedê yardımcı heva bit inşallah. Bira tu çawa nê tu baş î? Saxbî ser serê me ser çavan. Tu bixwe havolên xwe va dengê botan ser çavê ma. Dawet her ser xêrê be. Saxbî Xwedê ji te razî bitin. Gelek memnûn teşekkura hewa dikim. Maşallah dawet te gelek qerebalix. Gelek keyfa me hate ji hewa re hatina hewa. Keyfa me zehf hatiya. Gelek memnûn ji hewa re ser serê me hatin ser çavê me hatin ekîba xwe re. Tu her hebî. Dawet hewa gelek gelek qerebalix bî. Dawetên ma gundê Ev ko hejîkiriyên he heyîn yanî helal bi ji te re tu sadca ser xêrê bi Xwedê keyf û huzûrê bide. Teşekkura hewa dikim Xwedê ji hewa razî be. Hûn ser seran ser çavan hatin. Dawetên ma gundê ma ji ma re dibên goyî. Em 600 mal gundê Dêra Hêni deyn. Du roja dawetên ma berdewam dikin. Roja bûkanînê saet çarî êvarî pê ve em gundê hemî vê dikevîn em çî bûka xwe tênîn. Em canan şibî zemanî bavî bapênên me em ser pişta hêstira tênîn, hespa tênîn. Te dî hindek jî cihên jê nexweş e em bi erebo tênîn. Roja paştirê gundê hemî top dibin çin serxweşa zavayî 450 kîlo goşt em hazirliga xwe dikîn, 200 kîlo birinc hazirliga gundiya hemiyan dikîn. Her gundî xelatê xwe yê 2 milyon, yê 3 milyon, yê 5 milyon. Axirî bi 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon dema to bû roja paştirê saet bû 4 melo ê barî band em dest pê ku daweta xwe dikîn. Belê. Ser xêrê bû tu her dem xêrê xweşî de bî spas. Te gelek memnûn ser serê me, ser çavê me hatê xwe havalê xwe. Birayê te bî zava. Ha birayê min em ser ser xêrê be. Xwedê şahar razî be ser serê me ser çavan dengê botan gelek xêr hatin. Em jî keyfxweş bî dîtine hewa hûn. Dîtine hewa em gelek keyfxweş bîn gundî me gelek hiş însanî bölgoma bê sema bigeretin gelek hişê biketin. Hin ser serê hatin ser çavan hatin. Saxbî spasê te ke tu her hebî. Bira tu çawan î tu baş î? A baş im, spasiya hewa dikim. Hin ji wê heta vir gav û gav em xêr hatin. Ser seranî ser çovan bi hatina em gelek keyfxweş bûn. Saxbî. Navê te bi xêr tu xwe bidî. Navê min Elî ye. Birayê Elî gundî û ciyan dibijî dengê wî gelek xweş e. Mico tu ji me re kî stranê bêjî û kerem. Em ê Hesenî got qurban wezê miradiya wanê dikevim. Ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê Hesenî ko havînê sare Wala qirş û qalal ber xwe tînet. Ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê Hesenî ko hemdare Weze textê qireyazîya wer zeromê dikevim. Ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê Hesenî ko çiqa jore Hesenî go wela tu yê hevciniga bêniya heştê wezim Wezê nizanim çima siwê Hesenî kî delal Ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê ho ê Hesenî ko li min xwere Ay delilê wê wê asê. Tu sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Xwedê şa razî be Xwedê kêmasî neke. Ka tu çawa nî tu baş î? Saxî ser çavan tu çawa Em wellahî tu sax bî me tu dîtî em hî keyfxweş dibî. Halê te çi ye? Baş e Xwedê ji te razî be halê ha. Wellahî tu sax bî em jî deşt û zozan çêl û çiya mêg û kanî em digerê. Me hûn bê dîtî em hî keyfxweş Xêr hatin gel ser çavan hatin. Navê te bi xêr? Pinora. Pinar tu gel sax bî dua te heve çawa borî xweş nexweş. Xwedê dawetê me gel xweş in em gel jê memnûnî ne. Erê Xwedê gel xweş in. Yanî ew cil libasên Kurdê warê hûn va kiras fîstana li xwe dikî bawer bike yanî dawet te heve cida ne Kurdistanê de. Belê wala rast e. Cilgî berî me gel tozey ne belê. Tu her hebî û tu gel sax bî û tu gel eceleyê jî. Ez çim ecele min heye. Kî va biçî holê? Xwedê çim molê. Bila tu here û oxir bişte re. Spas. Mêvanên hêja hî jî em digerin kolanên dero hînê çend xuşkên xwe em dibînî çend dayikên xwe em dibînî eve sê xuşkên xwe me vê de jî dîtin. Ka hûn çawa nî hûn baş î merheba şeva re. Ser serê min hûn çawa nî tu baş î? Dayê tu çawa nî tu baş î? Serê min ser çavî me. Wala tu stox bî ser çavî me. Tu çi dikî? Hevala me ev kûvî ye. Ev kûvî ye ey. Ev ê çengê kedî bibe. Wala hema heş xwe wal xwe dikin. Ê wala. Hema nazdaya li me dikin. Nazdaya li me dikin. Qesab navê xwe de hema navê bixêr. Awha Perîxon. Perîxon hema nazdaya li me rebenê xwe dê Awha ji xwe pêrê ye. Porê û nazdar ravîn çû. Bêxe qemerî. Bica dawetên hewe berê jî hûlî bî xweş. La dawetên me hema hêsin her xweş in. Her demê holê xweş in. Ê de bila tu her hebî û kerem kerem hev re biçî dawetê. Sax be spas. Wallah elhamdülillah teşekkür te dikim rehmet bavî te teşekkür xêrhatina te dikim ser gelê keyfa te xêrî xwedê eyvallah keyfa min gelê ji te re tê her zaman Tu gelê sax min hatin xêrî silama ji wê heta bi herey ser çavan hatin. Daweta te ji holê çend roj û çend şev bû? Xwedê du roj in. Eyvallah roj nîşan ew e Çayna bîkiya yo duwe ser çayna ser. Ser xêrê be û tu her hebî. Razî be teşekkür te dikim ser çavan hatî xêrî. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Tu saxî ser çavan. Hûn jî bi çî dawetê hûn westayî ne dibî. Wala em ê ji dawetê tîne me westayîn Xwedê ji te razî bitina. Gel sax bî. Ev xwişkên he jî hûn kerem kin werin. Tu zanî ev kofiyên sirê hewe Kî çêtî holî şevero? Ev kokê ne? Sê çar jin hema vê gundê da zonin çê bikin. Ê hem min. Fadîle novî we detxulet homaya çêtkitin. Çêkirina wan girêdano we. Çêkirin û girêdan. Çêkirina we ji biro me hem çêdikit hem girêditin. Ama gelê toze fiyetê wê çiqas sene mesela? Fiyetê we değişmiş bit hin 8 milyar in hin 5 milyar in. Ama serê te ya xuşka min çiqas sene mesela ya xuşkê min. Mesela evol serî me 8 milyar in. Ama serî xuşka min îş heqerê ya. Heme heqerîn heme ne. Boşe nexwe em nehetikî kêmayî tu nîne. Na na. Tu her hebî tu gelê sax bî. Hemî çi xuşka min jî ka tu jî were. Mêvanên hêja xuşkê min ên dero hînê ev kofiyên didin serê xwe çandê kevneşopiya Bab û kalan e. Tu jî ser çava hatî. Serî çav ser Xwedê şa rodî ve. Tînî ji xêr hotin ser çavan. Xwedê hûn îşî bi gel û westan hemû vê cem heye berdî hûn ê xwarin û marina xwe jî çêkî mal hêviya hewe ne. Bilen gel xêr hotin Xwedê xabê belo. Sax bî spasiya we. Tij gel xêr bimênî ser serê min. Ser serê min ser. Çavan gel xêr bimênî. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe dêra hînê wê keviko ser hêlînê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gund didiyê cida Zuzan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa mêvanê malê hewe ne, silam rê şaro xatirê hewe.